تشتێک کۆتە بگەڕێنە گەلێکە جودا چار تشتە زمان، چان، دیرۆک و وڵاتە. ji ber ku zimanek bi taybet, dîrokek bi taybet û çandek bi taybet ji bo te heye û ku welatekê kûr û dûr û qedîm ji bo te heye tu dibîn netewekê bi serxwe. Tu dibîn netewekê cuda. Wexta ku ev çar tişt ji te henda bûn, tu dibîn wekî malekê ku li ser çar stûna hatibû avekirin û her çar stûnê wî şikeste bin. Yani tu dibî xirabe. Kurdekê ku zimanê xwe nizanbî bu zimanên dagirkeran biaxive. Dîroka xwe nizanbî û dîroka dagirkeran wekî ku dîroka yî ve bixwîne. Çanda xwe nizanbe û nejî û çanda dagirkerê xwe wekî ku çanda yî bibîjî. û welatê xwe ku Kurdistanê înkar bike dibe wekî wî mala xirabe. Ji re nayete gotin Kurd. Nav Kurd e lê navend ne Kurd e. Ji ber vî Kurdin e. Zimanê xwe bizanibin ji ber ku hûn zimanên dagirker wekî zimanê xwe nepare. Dîroka xwe bizanibin ji ber ku hûn pêşengên dagirker wekî ku pêşengê we bin hûn neparêzin. Çanda xwe bizanibin ji ber ku hûn çanda dagirkerê xwe wekî ku çanda we be nejîn. Welatê xwe biparêzin ku ew welat Kurdistan e. Ku hûn jî ji wî welatê ne. Nexwe hûn hêzav çekwaraya Deniz Gezmişaw û Abdulhamîd û Tayyib û Fatîhan biparêzin lê hûn qaziyan. Lê hûn Şeyh Ubeydullah, Şeyh Saîdan, Şeyh Mehmûd Berzengiyan, Ehsan Nûrî Paşa, Xalid Bege Cibriyan hûn naz nakin. Pêşengê xwe hûn naz nakin hûn pêşengên dagirkerê xwe wekî ku pêşengê we be hûn diparêzin. Hûn ê hêza şampiyoniya Galatasaray û bîya eqlên biparêzin. Kurdin e. Bibine Kurd, nebine Daş. Her me pêş nebine daşkên Tirk İslamcî û Tirkên Çep û Kemalistan.